Kriza Suri, bu yerin Paris'e şerre teröre ve kriza penaberan, mijarin heri serekabun di civinin grupa bistan, yengo le bajare Antalya le Türkiye le dardı kevin. Civinin gogerek bu aboriya cihane bin, le mijare behtir siyasi bun. Civinin bilind yen grupa bistan, tene pişti çendemjmeran ji civinin Viyena dest pekirin. Aliyen di civinan de li ser encamin Viyena se te kes kirin, encamin go behsa çarenevisa Bashar al-Esed te de neha te kirin. Walaten go veke havalin di jibiri u gile suri tene nas kirin, bejdari awan di civinin grupa bistan de veke çavderiye hata nişan kirin. Amerika u Fransa bi buyerin Paris'e mijul bubun, u ja aliyye khoda di jmine şoreşa Suriye'ye yekem, Serokê Rûsî Vladimir Putin bi siyasetî û weke gurekî serkeftî bejdarî heman civînan bû. Di heyama civînan de Serokê Amerîkî Barack Obama û Serokê Rûsî Vladimir Putin li aliyekî bi tena xwe civiyan û hin xal gengeşe kirin û di dawiyê de li ser veguhestineke siyasî li Sûriyê li hev kirin. Heruha Obama doz ji Moskow kir, dago li gorî hevpeymaniyê şerê Daişê bike û dûrî xalên dijbiriyê û artêşa azad bikeve. Di heyama civînên Viyena 1, 2 û 3 û civînên bilind yên grupa bîstan, kriza Sûrî li pêş hemû xalan bû li ser maseya giftûgoyan. Lê di hemû civînan de aliyên sereke û xwediyên krîzê bejdar nebûn. Çi dijbirî be û çi rejîma Esed yan jî gelê Sûrî. Pêşeroja Sûriyê bi destê welatên mezin têne qişandin. Rûsya û Îran di civînan de nûnertiya Esed dikirin. Lê pirs ew e gelo Amerîka û Tirkiye û Erebistana Siûdî dikarîbûn bibin nûnerê dijbirî û gelê Sûriyê.